Dema we baş be ji bo her kesî li me guhdar û temaşe dikê. Îro bi xelekek nû, bi mêvanekî nû em mêvanê mala we ne. Yasîn, dema te jî baş be. Tu Dema te baş be, gelek spas Newroz. Bi rastî wek te anî ziman ji xwe xeleka me xelekekî nû ji bernameya Pêlên Resen. Em pêşbirî kesên ku li me guhdar û temaşe dikê her wiha jî mêvanê me jî ji xelkê Çiyayê Kurmênc xwedan dengeke xweş. Xwedan hesteke xweş, em ê bi hev re bêxêrhatina wî bikin, her wiha jî bi dengî wînî xweş û geş xeleka xwe bixemilînin. Mêvanê me îro Sîpan tu bi xêr hatî, hêvîdar im tu baş bî. Wî jî bi xêr hatine, tu sax bê. Em pir kêfxweş in îro em di vê xelekê de mîvan in. Pêlên resen û bi rastî jî bi amadebûna we û amadebûna hevalên me yê ku li amûran dixin em ê bi hev re wextekî xweş derbas bikin. Bêguman wê demeke xweş bê her wiha jî bi hebûna te bêguman jî ji xwe grûpa min ê muzîkê jî her wiha jî amade ye em jî ji war dibêjin destê we sax bê. Berê Sîpan destpêkê beriya ku em axaftina xwe bikin em sohbeta xwe bikin em dixwazin stranekê guhdar bikin strana destpêkê tu ji me re çi bêjî? Em ê stranê destpêkê stranê gundê hember gundê me ye qet tu nebê sed mal heye. Ev jî çanda Kurdayî. Belê, belê. Em guhdar bikin. Belê. Gel. Gundê hember gundê me ye, qet tu nebê sed mal heye. Gundê hember gundê me ye, qet tu nebê sed mal heye. Gundê kalpîr tê tunebe, ew gunda jî xirabe ye. Gundê kalpîr tê tunebe, ew gunda jî xirabe ye. Way li min ê, way li min ê, zeriya min çû bez dûtinê. Way li min ê, way li min ê, zeriya min çû bez dûtinê. Hatim zeriyê birevînim, pêşî kete zivistanê. Hatim zeriyê birevînim, pêşî kete zivistanê. Sibê zû bûz diçûm deştê, dengê zeriya min çi xweş tê. Sibê zû bûz diçûm deştê, dengê zeriya min çi xweş tê. Dayika zarok bir ber avê, çi xweş e şiştina teştê. Dayika zarok bir ber avê, çi xweş e şiştina teştê. Way li min ê, way li min ê, zeriya min çû bez dûtinê. Way li min ê, way li min ê, zeriya min çû bez dûtinê. Hatim zeriyê birevînim, pêşî kete zivistanê. Hatim zeriyê birevînim, pêşî kete zivistanê. Ez ji Dersimê ji wê da tême Kolê zêra yek ji kêm e. We ji Dersimê ji wê da tême Kolê zêra yek ji kêm e. Xincî Xwedê kes nizanê ez nesîbê canê kê me. Xincî Xwedê kes nizanê ez nesîbê canê kê me. Wey li min ê, wey li min ê, zeriya min çû bez dû tinê. Way li min ê, way li min ê, zeriya min çû dest û tinê. Hatim zeriyê birevînim, pêşî kete zivistanê. Hatim zeriyê birevînim, pêşî kete. Zivistanê. Way tu her hebî. Dengê te sax bin lawê Çiyayê Kurmênc. Tu bi xêr hatî, te bernama me îro pir xweş û dewlemend kirî. Ji xwe Newroz îro îro ez dibêjim. Ez gelek kêfxweş im îro. Yanî bernamê me mêvanê me jî her wiha jî li gor te yê. Mêvanê me jî xelkê Çiyayê Kurmênc, Newroz jî xelkê Çiyayê Kurmênc. Hemşeriyê min li vir e, xweşvan e. Wê sohbeta me xweş bibe guman. Ê sohbeta me yê xweş bê û şevbêrka me yê herî dewlemend bibe bi hest û dengê Çiyayê Kurmênc. Mamoste Sîpan Efrîn bi sala kar û xebata hunerî dike wek hunermend tevdigere. Zêdetirî wê Çawa Çiyayê Kurmênc rengê Efrînê, hestên Efrînê, hezkirina Efrînê çawa dinirxîne? Sîpan Efrîn çawa Efrîna herî xweşik û rengîn dinirxîne? Bi rastî jî yanê niha pirsê te pirsekî pir pêwîst e ku mirov wisa xweş bersivekî xweş bide. Bersivekî ji hestên xwe wisa ji ji dilê xwe mirov bersivekî wisa bide. Ev bersiv jî mirov dikare wisa bêje. Niha Efrîn çiya ye, dar in, xwezayê wê pir cuda ye. Ji ber wê jî ew xwezayê xweşik û şêrîn li wê derê bandor dike li ser Hunerê ku tê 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 çêkirin yan jî stranê ku tê gotin yan jî daxwaza daxwaza ku tu tu bibê hunermendek yan jî karê hunermendê hunermendetiyê bikê stran bêjê. Ê niha Efrîn bi rastî jî deverekî wisa ye ku bandorê xwe li ser yanê şêwaz û li ser Dengê hunermend yan jî yanî pêkanînê wî ji bo vî karî re tê kirin û wîn jî zanin Efrîn bi rastî jî çavkaniyê hunerê ye. Yek ji çavkaniyên hunerê di welatê me de di Kurdistanê de ye û xwedî taybetmendiyek e, xwedî xwesertiyek wê jî heye. Yanî wek çanda Efrîn, stranbêjiya Efrînê, devoka Efrînê, qirika Efrînê. Qirika Efrînê jî cudatir e. Yanî vana yanî xwesertiyek wê heye. Wek min gotî xwezabûna Efrînê jî, xweşikbûna Efrînê jî dihêle ku mirov yanî karê hunerê yan jî em bêjin yanî di vê derbarê de mirov dixwaze bê berdewam bike û û bandorê xwe li ser li ser me heye û bi taybet vê demê de dema ku em li hêviyê ne ku em vegerin Efrînê û gelê me hemî bi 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 dilxweşî bi serkeftin bi serbilindî vegerê Efrînê ji ber wê jî yanî ev tişt jî bandor dike çawa bandor dike em sist nabin em xemgîn nabin em dilê me tim geş e û çavê me tim li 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 vegera Efrînê ye ji ber wê jî em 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 tim av û gelî û dar û gund û rojên xweş ê ku me li Efrînê me me derbas kirî û me jiyan kirî tim li ber çavê me ne. Yanê wekû. Wekû heye em duh ji Efrînê derketine. Yanî tim pê re jiyan kirin. Ew hêvî, ew bawerî jî heye. Bêguman nêzîk ne dûr jî xelkê me nî Efrînê her wiha jî vegerin şûnwarê xwe, xelkê me nî Serêkaniyê jî her wiha jî Gerê Spî jî her wiha jî jiyaneke xweş û azad jiyan bikin. Bêguman di hêviyê me nî û baweriyê me jî hene bernamakî bi vî rengî her wiha ev grûpa me jî di nava Xwezaya Efrînê bedewbûna Efrînê em bernamakî jî pêşkêş bikin li wir jî tu bê mêvanê me. Em hêv em bawer in û em em di wê hêviyê de jiyan dikin. Em di wê hêviyê de jiyan dikin û em ê vegerin û em ê hîn hestin xweş êşa civaka me a kodiye em ê bikin berhem, bikin stran û em ê ragihînin ji hemî dinyayê re û em ê ji dîrokê re mayînde bêlin. Em stranek din ji Sîpan Efrîn guhdar bikin. Belê em ê stranek din guhdar bikin û Berî ku em stran bêjin yanê em ê wisa bêjin yanê demê ku em vegerîn Efrînê em ê stûdyoyê xwe li nav xwezaya Efrînê çêbikin. Li ber çemekî û dar ji xwe hene xwezayekî tabî yanê xwezayî stûdyoyekî xwezayî. Xwezayî erê. Em ê li derê mirov dikare wisa bernameya jî çêbike. Ê gelekî xweş bû gelekî dewlemend. Strana Rêzê de? Belê. Nizam em çi stranê bêjin? Hevalên me yê ser amûr. Grûp amade yî tu çi bêjî em guhdar dikin û çi bêjî jî wê xweş bê. Stranê Memyana bêjin. Belê. Belê grûp hazir e em guhdar dikin. Memiyane memiyane bilolo memiyane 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 bilolo singê zer zozane Memiyane memiyane bilolo memiyane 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 bilolo singê zer zozane. Ava ji kaniyê dûr tê bilolo memiyane memiyane Ava ji geliyê dûr tê bilolo singê zer zozane Ava ji geliyê dûr tê bilolo memiyane memiyane Ava ji geliyê dûr tê bilolo singê zer zozane. Ji geliyê sor tê bilolo memiyane memiyane Ava ji geliyê sor tê bilolo singê zer zozane Ava ji geliyê sor tê bilolo memiyane memiyane Ava ji geliyê sor tê bilolo singê zer zozane. Xweş we destê te sax bê wey tu her hebê. Stran ev ji çanda menî Kurdî bi rastî gelekî dewlemend e. Stranê menî Kurdî dengbêjî bi taybet yanî bedewbûna xwe, xweşikbûna xwe ji xwezayê girtin. Wek te anî ziman te got çanda Efrînê taybetmendiyek wê heye. Ew taybetmendî jî ji xwezaya dora xwe girtiye, ji bedewbûna dora xwe girtiye. Sîpan dema ku behsa Efrîn dibe. Yekser em bêjin zaroktiya te em bêjin bîranînên tenî xweş û geş. Dema ku behsa Efrîn dibe kijan dever tê bîra te? Bi rastî jî yanê niha Efrîn her derê ku em çûne Efrînê yanê em lê geriyane taybet bi zaroktî yanê tê bîrê min yanê demê ku bi taybet yanê demê em diçûn demê zeytûna. Demê ku me zeytûnê xwe biref dikirin. Payîza de? Di dema payîzan de û di dema havînan de demê ku em diçûn bajêr bi xwe, Efrînê bi xwe yanê. Em diçûn malê bapîrê xwe, em diçûn malê işte mirovên xwe. Ji ber ku em piranî li aliyê Helebê me jiyan dikir û yan jî li derê piranî em diman. Yanê em bi ve digeriyan Efrînê û demê ku em li derê diman pir kêliyên xweş yanê di dilê me de dima û di di bîrê me de dima. Ji ber ku yanê tu bixwazê nexwazê yanê demê ku tu jiyanê bajarvaniyê dikê ne wek ku tu tê gund tu tê Kesê ku li bajar jiyan dike ne wek jiyana gunda ye bêjin. Yanê pir tiştên wisa xweş tên bîrê me. İşte em demê dihatin Efrînê em diçûn gelek gundên ku yanê kes û karê me û mirovên me û însanên ku em nas dikin hene û dayîn standin û em diçûn nav nav erdan nav nav daran yanê li gundê ku em tê de diman Navê gundê we çi bû Sîpan? Navê gundê me Maratê ye. Em ji wê gundî ne. Ne tenê ew gund, gelek gundên din jî ku em diçûn. Her gundek wisa bêranînek me çêdibû, her gundek wisa kêliyên wisa derbas dibûn. Niha demê yanê wisa tê bîrê min em dibêjin xwezîka ku em vegerin wê rojna em jiyan bikin yan jî rojê niha jî Bi wê hestên wê rojna jî em dîsa jiyan bikin. Baş heger derfet çêbû ji xwe hêviyê me ew in û te berê xwe da gundê xwe, devera herî wilo balkêş di gundê te de tê berî her tiştî berê xwe bidê ku. Belê yanê. Bîranîna a tenî zaroktiya te em bêjin di wî di wî gundî de. Li gundê me piranî demê ez diçûm gund demê piranî demê em demê zeytûna bû. Û demê zeytûna Em diçûn ser erdê me. Me dest pê dikir yani her kes karê xwe dest pê dikir. Wek dizanin çadir tên dayîn bin bin darê zeytûnê û tên weşandin. Lê di wê kêlîna de em zarok bûn. Yani em carna me me kar dikir, carna em ji kar me xwe direvand. Em diçûn nav erdê din. Demê derin hinekî Yani em wisa ji kar direvîn yan jî wisa li nêzîkî erdê me kaniyek heye. Nêzîkî wek em bêjin tu 20 deqekê bi meşê bi meşê. Dûrî gund. Em diçûn û derê me avê xwe ji wir dihanî dihanî nav erd. Navî wê kaniyê kaniyê çêl çêl kaniya bû. Yani nav lê tê kirin kaniyê çêl kaniya. Di demê hê bapîrê min û bavê min demê behs dikir. Yani digot bi rastî jî li wê li wê erdê wek yani wek çêl kanî hebûn diherikîn. Ji bo ji bo vê yanî ra navê çêl kanî tê kirin. Demê em diçûn ser wê kaniyê darê hejîrê hebûn, darê dîsa ê zeytûnê jî li derdorê hebûn. Cihekî taybet bû. Wisa bi keviran hatibû xweşik çêkirin û kanî jî li jêrê bû. Yani demê ku me ji wê kaniyê av derdixist ew av me vedixwar wek ku yani avekî wisa yê jiyanê wek te gotiye em vexwin. Û kêliyên pir xweş ser wê wê kaniyê me derbas dikir. Bi rastî jî yanê hê tê bîrê min demê ku em hê li wi derê em zarok bûn ji ber çi digotin çêlkanî ji ber ku li wi derê av nêzîkî erdê bû. Yanê baş tê bîrê min demê ku te bi destê xwe kêmekî ji wisa erd bikuland av derket. Ji ber ku av pir nêzîkî erdê bû. Ji ber wê jî ez bêjim ji ber wê digotin çêlkanî yan jî yan jî wisa Yani av pir derdiket li guderê. Baş e. Baş e. Wan destê te sax be hêvîdar im. Yani tu carekî dê vegerê Efrînê her wiha jî tu serdana gundê xwe bikê cê wê kaniyê carekî din jî tu ji wê kaniyê jî avê vexwê bêguman em ê jî bi hev re bin. Newroz heger derfet hebe em stranekê guhdar bikin tu ji ber çi bêjî? Ez ê dengbêjîkê bêjim. Ew stran çi ye? Stran Leyadê. Leyadê. Berê Sîpan em ji xwe em naxwazin zêde biaxivin. Heger derfet hebe em stranekê guhdar bikin, tê ji me re çi bêjî? Em stranê niha bêjin stranekî herî dawiyê me bi hev re çêkir mamoste Zinar. Wî tomar kir? Wî tomar kir û û belavkirinê muzîkê tev mamoste Şiyar li ser tembûrê. Bi rastî jî berhemek ji bo bi taybet yanê rewşên ku niha vê dawiyê Rojava jiyan kir, tekoşîn û berxwedaniya ku hebû me ji bo wê û berhemek derxist. Em ê wê stranê bêjin. Baş. Em guhdar bikin. Parêzvanê welat in, bi çek û bi rext hatin. Parêzvanê welat in, bi çek û bi rext hatin. Keç û xortên çeleng, heyrana bejna we bim. Keç û xortên çeleng, heyrana bejna we bim. YPG hêviya me ye, artêşa gelê me ye. YPJ hêviya me ye, artêşa gelê me ye. Keç û xortên çeleng, heyrana bejna we bim. Keç û xortên çeleng, heyrana bejna we bim. bijî bi xêr hatin ji her derê welatin Her bijî bi xêr hatin ji her derê welatin Ala zer hildin jûr heyrana keziyên sor Ala zer hildin jûr heyrana keziyên sor YPG hêviya me ye artêşa gelê me ye YPJ hêviya me ye artêşa gelê me ye Ala zer hildin jûr heyrana keziyên sor Ala zer hildin jûr heyrana keziyên sor. Şer bê xwestin şer gerin, ji aşîtiyê re rê verin. Şer bê xwestin şer gerin, ji aşîtiyê re rê verin. Gel jî dibe şervan, heyrana dil û can. Gel jî dibe şervan, heyrana dil û can. YPG hêviya me ye, artêşa gelê me ye. YPJ hêviya me ye, artêşa gelê me ye. Gel jî dibe şervan, heyrana dil û can. Gel jî dibe şervan, heyrana dil û can. Dengê te sax bê. Tu her hebî. Tu her hebê dengê te sax bê. Ew dengê ew qas xweş ji hestên Efrînê. Mamoste Sîpan ji nava berhemên te wek Sîpan Efrîn çend berhem çêkirin, çend berhem tomar kirin, çend berhem wî hîn di rêzê de ne, hîn nehatine tomarkirin û berhemên herî ji dilê Sîpan Efrîn ve nêz kîjan e? Em kanibin hinekî wê nas bikin. Bi rastî jî yanê min gelek stran nivîsandine. Nivîsandine yanê ji gotinên xwe û min bi xwe awaz kirine. Yanê gelek in hinek hene ji ber derfeta me çê nekirin, tomar nebûn. Hinek hene wisa tenê tenê yanê li şevbêrkekî yan jî li cihekî nav hinek dost û hevalan wisa me me em rûniştine me wisa gotiye wisa mayiye. Lê piranî Stranên ku me bi xwe wisa tomar kirine yanî derfetê me çêbûne stranê berf hatiye rê girtiye. Stranekî bi erebî fi şerqî we şemel. Stranê folklorî tev hunermend Gada Omer serê mala darek lê ew me wisa çêkir. Stranê YPG YPJ evê ku niha me wisa gotiye. Stranê ser bendava Tişrînê ku sala bihorî berxwedaniyekî pir mezin li ser hat yanê çêkirin. Gelek hevalên yanê ê YPG û ê Qesedê şehîd ketin tê de. Û gelek stran hene bi rastî jî me bi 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 koman re got yanê. Me koman re got yanê. Bi giştî em bêjin. Bi giştî wisa em tevlîbûnê me çêbû. Stranekî yanê herî wisa yanê Nêzî dilê te jê hez dikê. Nizam yanê wisa ev bi rastî tiştê ku mirov çê dikê mirov pê re diwestê hemî li ber dilê mirov xweş in. Lê ez berî berî ez bêjim ez ez yanê tersî wê bêjim. Stran carna mirov çê dike bi hestekî mirov çê dike bi carekê çê dibe. Yanê pir ser nav kirê yanê. Gotinê wê filan lê stranên ku carna te stranê xwe tînê cem kesekî tu dibê ka ev çawa yê filan e. Yek dibêje wisa yek dibêje wisa yek dibêje wisa. Wê demê ew stran ber çavê te wisa. Mejiyê me bûn hev. Mirov mirov tevlî hev dibe. Wek xwarinekê dest pir ket. Yani dibe çêker yani wisa hinek ji hestan dûr dikeve. Lê ez dikarim wisa bêjim. Gelek stran hene min çêkirin bi rastî jî yani min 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 pê yani pênûs û lênûs yani defter min negirt. Yani min tembûr girt û bi carekê de em bêjin stranek di di yani wek dibêjin di qet di malî yan jî em bêjin sisê wisa bi rengekî wisa wek saetek saet nîvek wek ewekî yek hestekî hat te ilhamek tê û ew îlham çima çawa tê yani wisa. Yani bûyerê ku tu pê difikirê tu di nav dayî yani. Yani tu jê nequtî yani. Jê nequtî komkiriye tê çêkirin yani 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 wisa ji te re tê yani. Tu xwe dibînê beşekî di nava bûyerên ku diqewimê dor dora me. Her wiha jî hestekî xweş tê mero. Ez dibînim stranê herî xweş yê li ber dilê min wisa ew stranên vî rengî ne. Bêguman hinek stran hene jî min çêkirine li ser şixulî me. Yani ev peyv dibe ev peyv nabe. Pelikek min tiji kir pişra ez milê nirî çê nabe ne bi dilê min e û guhertin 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 heya herî dawiyê temam ev stran di vê rengî temam e. Lê stranê herî xweş ber dilê min ê ku min min tembûr girtiye û bi carekê carekê erê bi rengekî wisa hinekî xwezayî bi rengekî wisa pir ne wisa çêker e wisa pir wisa em bêjin te guhert û te te gotinek anî û te neanî filan ew ew stranê wisa be wisa piranî yani ez jê hez dikim. Em ê niha stranekê wê wê tu behsê dike em ê ji wan guhdar bikin. Ji wan berhemên te. Ji wan berhemên ê ji dil va nêz. Ê hema di wê bûyerê ku tu ser fikrî û te çê yanî hat çêkirin. Tu ji me çi bêjî? Bi rastî jî em ê niha em nizanim em dibe ku ez hinekî bînim bîrê xwe. Em kîjan stranê bêjin wek stranekî Tê kijan di rêzê de? Stranê di rêzê de. Em ê niha stranekî di rêzê de yê ew ê bêjin. Strana Narînê. Ew jî ji çanda Kurdî. Ew ji çanda Kurdî bi taybet bi meqamê Ecem em ê bêjin ji ber ku aliyê Botan bi meqamê Ecem dibêjin. Bi Hicaz jî tê gotin. Lê nizam ez piranî bi meqamê Ecem. Bi wê şêwazî tu jê hez dikî. Tamam. Grûpa me hazir bê em ê dest pê bikin. Narînê hey narîn hey narîn Narînê hey narîn delalê Hêsiran mebarîn hey narîn Hêsiran mebarîn delalê Ez û tu heval in hey narîn Ez û tu heval in delalê. Narînka çiyayê hey narîn delala çiyayê delalê Nav gul û giyayê hey narîn Nav gul û giyayê delalê Narînê hey narîn hey narîn Narînê hey narîn delalê Megirî em heval in hey narîn Megirî em heval in delalê. Narînê bi xemlînin hey narîn Delalê bi xemlînin delalê Gulalê bi reşînin hey narîn Gulalê bi reşînin delalê û narînê hey narîn. Çiyayê Kurmênc. Her bijî. Bêguman hunermend Sîpan Efrîn demê berhemek xweş û dewlemend tê çêkirin, tê tomarkirin. Pîvanên wê çi ne? Zêdetir helbest e an muzîk e an tomarkirin e an deng e ku berhemên herî xweş derkevin. Pîvanên wê çi ne em dixwazin ji Sîpan Efrîn bibîsin. Belê ev pirsekî girîng e. Niha ji bo ku mirov stranekî çê bike bi rastî jî berî her tiştî dibê kesê ku wê stran çê bike dibê hinek zanebûnek wî yê çandî, zanebûnek wî dîrokî, zanebûnek wî civakî girêdanê wî bi hawirdûrê xwe yani girindeyanekî baş hebe, agahiyek wî têkiliyek wî bi deverê ku jiyan dike baş hebe yanê. Yanê demê em dibêjin deverê ku jiyan dike çi ye? Yanê bi çi tiştî em dikarin tarîf bikin? Yanê bi xweşî û nexweşî û bi hemî kêliyên ku em bêjin eger di nav yanê gelê xwe de jiyan dike yan jî nav nav yanê her ku derê bê yanê dibê vê tiştina zanibê. Yê dîtir jî yanê bi rastî jî Em bixwazin nexwazin a niha di vê gavê de bi taybet di vê di vê zemanê em jiyan dikin yanî zanist li pêş e. Zanist li pêş e û dibe ku hemî tiştên me li gor tiştekî zanistî çêbibe. Teknîkekî li pêş bê. Bêguman yanî zanistî jî ji kur hatiye demê em dibêjin ev dem demê zanistî ye zanistî ne di vê demê de hatiye. Zanistî ji demê bihorî de Hatiye heya niha yanê. Yanê mirovan em bêjin xwezane kirî û di derbarê hinek tişta de. Ji bo stran gotinê jî yanê bi rastî jî yanê pêwîst e ku demê ku tu peyvê stranê tu binivîsînê di wê peyvê stranê de xuya bike ku tu behsê çi çîrokê dikê, tu behsê çi bûyerê dikê. Tu di nava nav vê di vê peyvina de tu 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 diçê dîrokê û vedigerê yan yani tiştek wisa jî heye ji ber ku em em behsê dîrokê dikin yani dîrokek me heye yani. Yani hinek yani wêneyekî dide. Yani bûyerên ku berê çêbûne niha jî xwe dubare dikin carna yani. Yani di nava peyvên ku tê binivîsînê peyvên wisa em bêjin giran bin, peyvên ku em bêjin bûyerê baş bînê ser ziman. Muzîk pir muhim e. Yani em bêjin ku tê stranekî çêbikê muzîkê wê dibê li gor peyvên ku te daniye. Yani peyvên ku behsê bûyerekî xemgînî dike, şahî dike, bûyerekî qehremantiyê dike, bûyerekî em bêjin her çi dibê bila bibê. Yani di vê aliyê de pîvan hene yani. Yani muzîkekî guncav bê ji bo ku peyvan temam bike yani. Ev jî wek wek pîvanekî dibê ku em bêjin. Hevdu temam dike em bêjin. Erê yani. Yani stranekî ku em bêjin peyvên wê hinekî em bêjin em bêjin xemgînî tê de heye. Çê nabe tu jê re muzîkekî yan jî awazekî hinekî bi şad. Bi şad û kêfxweşî. Yani wisa çê bikî. Pêwîst e li gorî bê. Meqam pir muhim in. Meqam pir muhim in. Stranên ku tê çê bikê di kîjan meqamê de jêderên peyvan jêderên peyvan di kîjan. Ew meqam jî girêdayî meselen bêjin naveroka wê stranên bêjin. Te anî ziman te got heger naveroka wî wî berhemî em bêjin girêdayî mijarekî xemgînî bê em bêjin. Meqam jî di rola xwe dilîzê. Bi rastî jî e rast e meqam rolê xwe pir dileyzê. Demê yani di hinek tecrübeyê min de yani demê ku tu stranekî li ser meqamekî çê dikê yani tu dibînê ku dibê ku ev stran ji bo vê meqamê be. Yani mesela stranekî pêwîst e tu Hicaz bêjê Eger tu Kurd bêjê tu yani di di karanînê de tu dibînê ku çê nabe. Yani tu tu jê têr nabe yan jî kesê ku guhdar bike wê bibînê tu kêmasiyek heye. Ber wê jî yani kesê ku stran çê dike yani li pêşiya me peyvên xweş helbestvanên ku tiştên baş dinivîsînin yani stranên ku bibin bibin helbestên ku bibin stran baş dinivîsînin. Li pêşiya me zanistekî meqama heye, zanistekî nota heye, zanistekî ku em bêjin tu li ser çend oktafa stranekî bêjê li gor dengê te jî yanê her her kesek dengek wî û û mesahetekî dengê wî heye yanê. Va tiştana hemî derfet hene. Hev girêdayî, em karin bêjin awaz jî, gotin jî, deng jî, tomarkirin jî her wiha jî hev girêdayî. Yani yani kesek ku demê ku stranekî çêbike dibê wek kargehekî ji xwe re çêbike. Yani li pêşî xwe wek kargehekî çêbike. Yani pir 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 tişt hene pê re bi dewbistînê heye. Yani ez dîsa wek dubare mirov dikare bêje yani. Mesela peyvê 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 ku ji min re hatiye temam peyvê baş in. Lê ev peyv kîjan kîjan meqama jêderên vê peyvina çawa ye? Kîjan meqama lê tê kîjan ez bi çi rengî yani heya kîjan oktafê ez vê stranê bêjim. Yani ez çiqas wisa fereh bêjim, teng bêjim. Vana hemî derfet pîşê te ne yani. Yani tu dikarê wisa bi rengekî xweş Derxînê holê berhemekî yanî bi rastî jî werê guhdarkirin û cihê xwe bigire. Û ya giring, ya giring, ya sereke jî divabê ew berhema jî nêzîkî êşa civakê bê, bêguman yanî heger tu nêzî êşa civakê bê an jî tu kul û derdê wan jî bînê ziman di riya hunerê de bêtirî xwe bandor dike her wiha jî bi awayekî fireh jî ew berhem belav dibe. Sîpan em strana di rêzê de gol go grûp jî jêr hazir kiriye tê ji me re çi bêjî? Belê. Em ê stranekî bêjin ser Zîlan. Dîran? Belê. Grup hazir e? Havîn meha hezêran diketî nava dilan Havîn meha hezêran diketî nava dilan Dengê te li erd û ezman çalakiya te bû nîşan Dengê te li erd û ezman çalakiya te bû nîşan. Rindika bax û çiyan rê hevala zîlan Rindika bax û çiyan rê hevala zîlan Havîn payîz zivistan xemla buharê zîlan Havîn payîz zivistan xemla buharê zîlan. Bûy gula Dersimê te canê xwe kir feda Bûy gula Dersimê te canê xwe kir feda Mirin ji te tirsiya her dem jiyanî zîlan Mirin ji te tirsiya her dem jiyanî zîlan. Rindika bax û çiyan rê hevala zîlan Rindika bax û çiyan rê hevala zîlan Havîn payîz zivistan xemla buharê zîlan Havîn payîz zivistan xemla buharê zîlan Xemla buharê zîlan. Dengê te sax bê mamoste Sîpan. Em digînin dawiya xeleka xwe Sîpan Efrîn li spasiya te dikin. Bernama me îro bi dengê te gelekî dewlemend û rengîn bû. Gotina dawiyê mamoste Sîpan çi dibêje? Belê bi rastî jî îro em kêfxweş bûn em tevlî vê bernameyê bûn û ji bo bernameyê em her serkeftinê dixwazin. Gelek hunermend hene, gelek deng hene, gelek kesên ku em bêjin di nava hunerê de xwe pêş dixînin, vê karî dikin. Em hêvîdar in ku her kes bibe mîvanê vê xelekê û bi rastî jî em silavê xwe ji bo her kesî rê dikin, ji bo gelê me Bakur, Rojhilat, Rojava, dervayî welat. Hemî kesên ku em bêjin niha yanî kar dikin, xebat dikin ji bo ku çanda kurdî pêş bikeve em silavê xwe ji hemiyan re rê dikin û bi rastî jî em yanî bi rêka vê bernamê silavekî taybet ji bo hemî. Hunermendên me ê ku niha li ser kar in, hemî komên me, navendên me yê çand û hunerê li Rojava, li Başûr, li Bakur, li Rojhilat yanî li dervayî welat hemî navendên me yê ku kar û xebatên çandê dike yek bi yek, endam bi endam em wan silav dikin. Ji xwe demê pêşiya me heştê Adarê Newroz jî heye, her kes xebatê xwe dike, amadekariyê dike. Em di xebatê wan de serkeftinê dixwazin û ji we re jî. Gelek spas. Em em jî kêfxweş bûn bi hatina te. Bi rastî îro te xeleka me xemiland bi hestê xwe, bi dengê xwe, bi hebûna xwe nî bedew û nazik. Her wiha jî gelek spas ji bo grûpa me nî muzîkê, hevalê me nî li ser kontrolê kar û xebatê xwe jî dikin. Destê wan sax bê, hestê wan sax bê. Berê bînerin hêja û delal bi gotina mêvanê xwe em tên dawiya xeleka xwe. Ta xelekeke nû li gel mêvaneke ezîz û hêja. Hûn her şad û bextewar bin. Her şad û bextewar bin.